Dişevin bedenden avet edibecim Liser pencereye baran vekkirina min dibari Tu çuyu dilemin lipeyte maye Vekstiranek beden kutu carine behisti Ez nameyek davi jibot edinibisim Behesrin kul sergotinan herkin Her tip biranine ji eviname Jirojin ku em behevre khund binem Tu goti evin nikare her dem bimina Lim bawer kir ku em her timbin Nihateni weneyin telber çavin min mane Veka gire ku hedi dimred dilde Ez direyin kevde tene bileşim Denge gavinli tehinli guhin nemine Her kuroj diçe şatemezin tribe Vek birine kukat venabe Name yadawi jibo evina kumir Jibo çaven kuçare ke jianamin bun Tu çuyi u şevjimin retarima Ez hinli benda teme beden beheyvi Name yadawi behesir u beş Ez dili xwe nave tejnakim Heger rojit vegeri lilcem Tu de bibini ku evin nemriye Biramın tine ve şevadavi Dema destin tej destin min dur ketin Tu be gotin çuyi be paş vestin Bu min li paş teteni ma bi şikesti Aile ezmane şevêjî xemgîne Wek dilê min ku bête sar bûye Stranên me nihatene biranînin Li navbayê ku navê te dibêje Ez hîn nameyên te di sanduqek de diparêzim Her gotinek wek bîhna te dimîne Dema ku ez wan dixwînim dilê min dişewite Çimkî tu li virnî ku min bibînî Tu evîna herî bedew bûyî di jiyana min de Lê qeder mejhev dûr kir Niha ez tenê bi stranên xwe dijîm û bi navê te ku di dilê min de dimreşe Name yadawi jbo evina kumir Jbo çavên ku çarekê jiyana min bû Tu çûyî û şev ji min retarîma Ez hîn li benda teme bêdey bêhêmin Ger tu çarekê ve stranê bibihîzî Bizane be ku dilê min ştar dihe Ev ne tenê gotinin stranekê Ev name yadawiye jevinek ku qet namire